Dagîrkerane bersingê dijminane. Dijî dagîrkerane bersingê dijminane. Hey hey zor û şoreşgêre. Hey hey yetêt wekî şêre. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Yê dixwazî serbestiyê naxwazî bindestiyê gaziya xelkê hejare zor û şwara semyane. Hêmayê dadiyê yê dixwazî azadiyê hêmayê dadiyê. Ez zend kim te şaşîtiyek kiriye. Em mecbûr nînin pere bidine te. Ez nikarim bê pere bijîm ji kerema xwe re bêlin ez herim, bêlin ez herim, birdin. Hey, em bi rastî pir dixebtin hewl didin ku ev biparêzin. Kifşe tu zengîn î. Min zerer nedaye kesî. A, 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 oh. Ez ê dersek bidim te. Hela li hember rabûna min çawa ye. Heval nol kêfa xwe binêrin. Na, ji kerema xwe re vê nekin. Oh. Bes e, demildest bisekinin. Hûn çima nabirêzin yekî ku li alî we heye? Waw waw waw, çi keçeke bedew û êrîşkar e, pir jî hêrsdar e. Em ê bi keçekê re şer bikin erê. Lolîta bisekine! Tu çi dixwazî kurik, li belaya xwe digerê? Hê na saniyekî bisekine, ez şirke nînim. Oh! Oh! Lê belê careke dê biceribîne. Oh! Ez ê te bigirim Diego. Ha! Oh, oh, oh. Ez geşte nayim Diego. Oh, ne ne ez bûm ji kerema xwe re. Ha! Oh, oh, oh. Oh, ez xemgîn im. Rezîl here cehennemê! Aa, Diego! Ha? Ha? Ev kî bû şûrê min girt? Êdî bes e. Oh, oh, Tu baş î Stî Lolîta? tu dizanî ku divê tu li leşkerê xwe xwedî derkevî. Îro tu bêhêrsî, lê tu bêmafî, temam e. Anha pêwist e ku em biçine wezîfeyê xwe ez berî. Tamam Gonzales. Uf, ez tirsiyam. Oh, tu baş î Diego. Hey Diego, ev tu yî? Ez Oro me. Tu çawa yî? Oro! Demekê dirêj em hev nedît Diego. Agahiya min jê tu nebû, tu kengî hatî? Belê. Ha, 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 ha. Çoyê xwe qenc bi kar bîne. Tu ji min çêtir nînî? Mar li vir heye. Ha? Ez bi ser ketim Diego. Oro tu qet neguherî? Ev leşker çi muhteşem in. Oro, tu çi dibêjî wisa? Ev derbas bû çû. Derdê te bi min re çi ye? Ha? Derdê min? Gabriel. Xwezî üniformeyekî wisa xweşikiya min jî hebûya. Wek zarokan? Ha? Keç nikarin fehm bikin ka zilamekî rastîn çawa ye. Diego jê re tiştekî bêje. Belê, li gor min ew bi üniformayê xwe pir qeşeng bû. Oh. Li heviyê bûn û bibînin. Dê ez jî wek Gabriel tevli artêşê bibim. Oh, çê nabe. Çi bû ji barûtê? Bi qasî qaleyekê ji navê rakê me berhev kiriye. Ha? We ew li ku weşartiye? Li çiyayê Roava di şikeftekê de ye. Tu emînî ku ew qenc di ewliyeyê de ye. Meraq neke, tu kes nikare biçe li vir jî. Ne mimkun e ku artêş bikare vê peyda bike. Loma ev van deran nas nakin. Tu kes nikare vê li vir bibêne. Rojeke pir nêzik de em ê li dij artêşê hezekî saz bikin. Em ê serî hildin û wan têk bibin. Bêguman, baş e. Wey Oro! Ev tî ji bo çi tu nehatî hundir? Merheba bavo, ez ya me hêj hatim. Problemek te heye, tu baş xuya nakî kurê min. Na, ez baş im, spas bavo. Wisa dixuye ku îro şansê min baş be, ez mirovek bi şans im. Oh, te got barût? Ev çi ye îja? Rast e. Gotin ku qeleyek ji navê rakin. Van ev hemû barita li çayê veşartine. Baş e, lê hewceyiya min pê heye ku ez bizanibim kî vî serhildanê li dar dixe. Ez nikarim ji bo vê tiştêk bibêjim. Tenê min ewqas bihîst. Bi rastî ez son dixwim. Tu yê pere bixwazî ji bo vê agahiya sexte yê ku tu didî. Min bawer bikin, min axaftina wan bihîst. Ez emîn im ku barit li wir veşartiye. Ez bawer im ku ev hemû şahînetiyek bû. Lê min ji yek peyvekî jî bawer nekir. Dibe ku Gabriel guhdariya te kiribe. Ez dixwazim bi baldarî guhdarî bikim Gonzales. Ew! Ez bawer nakim ka çawa Gabriel bi çîrokeke wiha evdal bawer kiriye. Dibe ku ew nexweş be an tiştekî wisa. We hîna peyda nekiriye Gonzales. Hîn na ez benî. Lanet lê be. Ji bo çi ez mecbûr mam û ketim karekî wiha bi talûke? Ez bawer im ku lingê min şikestiye. Aw! Ev çi ye? Aw! Min ew peyda kir. Ew barût e. Agir em ji vir dûrkevin bila herkes bireve, bireve. Wah, wah. Na, na, çênabe ku ew barûtê me ye. Çi dîmenek e, teqînekek mezin. Ew xelata te, te heq kiriye. Na ez xelata pere naxwazim ez bênî. Di şina wî de ji kerema xwe re ez tev li artêşê bibim. Evdal nebe, tu fikrê te tune ye ku ka mirov çawa dibe leşker. Ne wisa ye. Ez fam nakim çira ne, lê ku xwestina te ev be. Çi? Bi rastî? Dibe ku tu pirtir agahî bidî me, çi dibêjî? Baş e ez benî. Ez di artêşa de me. Ez di artêşa de me. Kî wisa kir? Ez bûm. Xemgîn im. Baldar be. Min te nas nekir. Ma te unîformaya leşkeriyê li xwe kiriye. Rast e, ez di artêşa de me aniha. Çawa dixuyim? Ey, yekî pîs! Baş e Lolîta, navbera te Duyego çawa diçe? Tu dixwazî çi bêjî dayê? Tu yê pê re bizewicî? Tu çawa wisa difikirî ku ez bi wî re bizewicim? Ew hem evdal e hem zarok e. Lolîta, Diego kurekî zaf baş e û malbata wî pir dewlemend e. Hege ez di şûna te de bûma min dev jê bernedida. Dayê, tu dizanî ku pere her tişt nîne. Tu ji hezkirinê re dibêjî çi? Dilketin li ba te ne girîng e ka ez çi hîs dikim? O, bêguman girîng e cana min. Tu wek ku mirov di derbarê de hinek hestiyar be, pere pir girîng e û ji hezkirinê û sadetê. Dayê, ez bawer nakim tu wisa dibêjî. Hey, Katerîna! Te nûçeyan bîstiye? Dibêjin ku Oro tevli artêşê bûye. Oro? Oro? Anha ew ji dibe? Ew ji bi qasî malbata Diego dewlemend in. Lolîta, tu çira nafikirî? Tu ji Diego hez nakî? Ji bo çi bi Oro re nazewicî? Ez tu carî ji leşkeran hez nakim. Ez ji wan nefret dikim. Him. Oo cana min, tu hin ji zarokî Lolîta. Bawer nakim ku sîxurekî di nav komê me de hebe. Nabe ku di vê grûbê de be, ez ji her kesî di vê grûbê de bawer dikim. Lê dibêjim ku artêş yekser çûyîye şîkêftê û barûta bibîne. Heke wisa be, serê me de di bela de ye. Ez bawer nakim ku yek ji me ji me re îxanetê dike. Divê ku em çi bikin? Divê em heta demekê xwe ker bikin û nekevin panîkê. Baş e. Aro, ew tu yî? Tu çi difikirî bavo? Ez Ji bo çawa çi te dixuyim? ew li xwe kiriye? We xelat dane min. Ji bo çi xelat dane te? Min hîn agahdarê dane artêşê. Çi? Oo. Xem neke bavo, min her tiştên te ji wan re negotiye. Ew tu bûyî? Te behsa bartê ji wan re kiriye? Tu! Ew qas hêrs nebe, ana em mecbûr nînin ku ew çi bêjin em vî bikin. Loma êdî ez yek ji wan im, ez tev li artêşê bûm. Tu bemêjî wî cilê ji xwe bike, aniha wê unîformê ji ser xwe derxe. Bisekine bavo. Oh! Tu bemêjî, tu fêm nakî ka te çi kiriye. Ez fehm dikim baş e, tu ji min dihesidî, tu ji serkeftina min dihesidî. Te her dem dixwest tu bi kurê xwe re şanaz bibî. Tu yê bibî, ecele neke. Lê divê ez şaşiyan nekim. Ez ê çi bikim? Ez hatime ku tu pereyê min bidî. Hewceya min pê heye. Hey, tu yê li wir. Min ji vî sêvê hez kir. Mesele çi ye, te ez nebihîstim. Ha? Ha? Hûn çi dixwazin? Ji min dûr kevin. Yani hûn dixwazin bi min re şer bikin? Hadê madem hûn dixwazin werin ez ê bibêm. Aa! Hûn ê bibînin. Divê hûn van bigirin ji ber ku li hember artêşê derketin. Ku dema wê hat em karê xwe bikin çêtir be. Oro karekî girîng e ez dixwazim tu wî bikî. Girîng? Ew çi ye ez bênî? Wisa dixuye ku tu agahî peydakirinê de pir zîrek î. Zora xwe kê derê vedişêre hîn be ji me re. Cihê ku zora xwe vedişêre? Tu serkevî, ez ê te bi artêşê de bikim casûs. Casûsê artêşê? Baş e ez bênî problem nîne. Bi rastî jî tu yê ji dil wî nekî casûsî artêşê ne wisa? Helbet na. Şixul qediya em ê wî jî ser guhê xwe bavêjin. Hadê bavo, tu niha ciyê zoro ku xwe li wir vêdişê re dizanî, ji min re bêje. Hadê, ji min re bêje, ez emîn im ku tu dizanî. Hadê, terfîkirina min bi vî ve girêdayî ye. Te çi got? Di gundê me de tenê tu yî ku ji artêşê re heyran. Her kes ji artêşê nefret dike ji bo ku ew me diêşîne. Wî bizanbe. Tu yekî gemarî yî. Aniha ji mala min derkeve here. Ez nizanim ez ê çi bikim. Her kes ji artêşê nefret dike. Kurê min jî çûye tevlî artêşê bûye. Xweziya Oro jî wek Diego bêdeng bûya. Oh, êvir, bi ya min Diego zêde bêdeng û tirsonek e. Ev jî problem e. Min hemûyan qedand. Ew ji kurê min çêtir e. Hirsên wî yên civakî tune ne. Hı? Kurê min yê beredayî anaha lê dixebite ku cihê zorê ku xwe li vê deşê re hîn bibe. Oh, ez ê diaxivîm. Qusirê min mezê neke. Divê ku ez herim. Bi xatirê te hevalo. Oh, merivê min. Bi kurê wê re dawiya problemên wî nayên. Wisa dixuye ku ew jî wek Zoro di nav probleman de ye. Bernard tu çi dikî? Xemgîn im, ez birçî bûme. Oh, ew tu yî Diego, te min tirsand. Bernard, tu dixwazî alîkareke mezin ji min re bikî? Helbet Diego. Hege ez bavê xwe teqîb bikim, ez ê rastê tiştekî bêm. Dê min bibe ba Zoro. Ha? Ev çi ye? Ev kî ye? Zoro! Ew çi ye? Lê binêre. Ew ji min bilêztir e. Ez bi qasê wî nikarim bibezim. Ha? Ew çi ye? Nameyek e. Ev ya Zoro ye. Ji bavê min re şandiye. Tiştê ku ez li bende bûm ew bû. Cî heve. Dorbeç bikin. Em ê niha bibînin. Oro tu emîn î ku Zoro li vir e? Bêguman, ji agahiyên min bi bawer be ez benî. Belkî ew aniha di hundir de bi hinekan re şer dike. O, here hundir û lê binêre ka li vir e an na? Çi? Ez, ez biçim? Helbet ev karê te. Em li ser agahiya te tev digerin. Ji xwe lê ez. Ji fermanan re serî deyne. Baş e, baş e. Ez ê biçim, ez ê biçim. Merhaba Zoro Beg, tu li vir î? Vala ye. Ha, Zoro li vir nîne. Gonzales xwe amade bikin li vegere em ê van bigirin. Ew qas bêbawer nebin. Çi? Ev Zoro ye.